Tiştê ku digot pêk tanî. Ê bi Xwedê saxiya yê qencî bû, taze bû. Feylesûfên exlaqa civak û welatparêzî bûn. Pir alîkarê, pirê gundî nirmê. Yanî rihê iqnakirina însanan pir li cem hebû yanî. Ez li Şamê bûm 86. Hevalê Hesen Bîndal hebû, hevalê Serokatiyê Piçûkayî bû. Hat Şamê, harek Şamê hebû digotê Mesakin Berzê. Welatparêzek hebû ji Dêrikê navî Salim di wir de me civînek çêkir. Hinek tilabên Şamê, karker yên Şamê de heyî nêzîkî belkî heftî heştî kesî kom bûn. Me di wir de fikrê rêxistinê partiyê nas kir û ji wê çaxê ve em bûne dostê hereketê. Cara ewil ku heval hatin gund heval Dicle û bavê Ednan. Ez li malê bûm keçik bûm çêxê bû varistan hebû ez rêcem hîn tune bû. Got ka her bang gundiya me got her bang gundiya ez bê çi? Got bê heval hatin û nîqaşê ji war bû civînê ji war çê. Min got yar bî civîn çî me tiştek nizanî bû rastî. Got Xwedê rehma Xwedê li hemî şehîda li wî jî bi hogir got divê te here. Min got wela ez fedî dikim. Got me ji ez ê bi te re werim. Bi mir hatî em li gund malo malo geriyane. Me li cemala bavê welat civîna ewil ew şehîd Dicle. Em gund gişt top bû. Tiştê girêd hindir dine ma heya hêwanê dije bû. Ez wî çaxî me nas kir. 94 zistanî 94 me nas kir. Hat civînek çêkir Dêrkê. Em gelek û hinek welatparêz li wê dê rûniştî bûn li gundê Mêrga Mîra. Em kom kirin, em rûniştin. Civîn ji me re çêkir dawiyê hevalekî jê re got, ez nizanim hevalek pê re bû jê re got, got ev heval karê bimênê bi te re. Got tu hazir î? Min got ez hazir im. Ez îdî mam pê re, salekî sax ez mam pê re. 24 saetê me temam bû em birine Qamişlo. Di wê tehqîqê de rastî Min hevalê Fuat kûrbûna wî di wê tehqîqê de nas kir. Wa 24 saeta tehqîq zatin 24 saeta yanî bar dikim wa 24 saeta nîv saetê istîraha nedane me. Carekî heke xwarinek ji me re anîn carekî du cara xwarin anîn. Wekî dî em berdixistine ji derve û dîsa tanîn kirine mal de tehqîq dewam dikir. Di wê tehqîqê de min rêxistin û partî kûraniyayê min min fehm kir. Û kûrbûna hevalê Fuad di wê tehqîqê de rastî pora serên bû sîx. Pirsê dikirin û cewab yanî gor cewabê wî dida. Yanî weke ez bêjim ez salek du sal ez perwerdê de me ez perwerdê dibînim. Piştî ez bi qey du meh û nîv qediyan carkê heval gilo hereka wan gelekî zêde bû. Çûn û hatin got heval çi heye? Got hevalê mêvanê me werin. Heval mêvan kî ne? Wela hero mêvan tên bes Wilo cika hevala zêde bû. Çûna hatina wan zêde bû. Min got hero heve mêvan tên. Dê tu dihat muhadara didan hevalê xerîb dihatin mêvanê xerîb dihatin dihatin. Ê min got wela hereka we îro zêde yî. Wê mêvanên me nî ezîz werin. Bes nav negotin. Rehma Xwedê li hemû şehîda be û li şehîd Elî Heyder bijî û hevalê pê re jî hemû şehîdê şoreşê bijî. Me wî televîzyonê dîtibû me wî nas dikir bes wilo me nedîtî şexsî me wî nedîtibû. Carkê min dî hatin ew bû û sê zilamê dijî pê re bû a yek jî tercüman bû ji ber ku kurdiya wî ne zêde bû a tercüman jî pê re bû ca wilo nazikî bû jî ê riya hevala gelkî teng bû. Wextê ku derî vekir wê derbas wilo xêratin di me da berî ku derbas bi min dît ku Got me ev jî ji we ye. Got got na xwediya malê ye. Ji ji mir got. Got tî ji tevan e. Got hevala jî got na xwediya malê ye ew jî me re ye. De derî de xwediyê derbas bi cem hevala ew hevala pêr de. Got terp û ket. Heval pir bûn wext min di hindir de çêdibû. Cewî çaxî heval giş pêv hatin û av mav ser çavê kirim ser xwe hat. Wala êca ev keçika me hebû ew jê ma sal û nîv bû du salî bû wayî wayî. Destê hevala de bû. Rahiştê kêfa xwe jê re anî û rahiştê. Cewxteyê derbasî hindir cem hevala bim got heval ka keçikê got na got bela ew ji me perwerde bibe. Min got wala berê hevala perwerdê de ye. Ya em jêr dibêjin em dê wala tu berê perwerde kiriye. Derbasî xwe derbasî xurfê kirin. Piştî ku muhadera wan xelas bû wextê firavîn are bû derket got gotina wî na got wala Xwedê hêja ye em ruhê xwe di ber malbatê wilo dibidin. Got eva heqasî hûn hûn heval di nav hev de wilo got hêja ye em ruhê xwe di ber malbatê wilo dibidin. Not û çara cara yekê wî mavdî. Wala got Em bavelê Masûm re axivîn. Bavelê Masûm şand got bela bavê Ziwar li seyara xwe siwarê ser û bê bê cemala Şêx Mûsê Gewrê li Qudûr ve bû mala bavê çaxê. Ew jî bavê birê şehîd diyar. Min nas kir malê Qamişlo heme hereketê min nas kirin. Wala siwarûm ez çûm. Çûm li derî xist derî min vekirin merî hevalê Elî. Zûlo yani çi min hat zûlo ketim hev de. Zûlo heyecanlî bûm. Hevalê Elî vir ma ne dîtî heval. Dî Elî me suretê wî dîtine me serok ser axivî carkê dua me yani bes me şexsî me nedîtî bes me nas kir yani. Allah Allah hevalê Elî jî vir ma çima nabêjim. Wala mesela kir hevalê Elî hat ve me çim rê wî na. Hevalê Masûm jêr got heval Hesen yek beremzetê me yî hatî bo me. Got tamam heval Masûm tu heval Hesen biçe. Birê digot ji min re te dî tercüman û birê digot go go ji hevalê xwe jî bêj û ji heval mevalê wir wir bêj ê alîgirê me bin ê gine li hember vê çikê bin bela mecala gotinê bidin bela mecala axaftinê bidin yani bela bela nehêlin gotinê me ji hev qut bibin. Yani bihêlin ez ez xelas kim dûr çi dikim bela bikim. Wala me tam ez hatim. Ji hevala got got heval bela me yani hinkî hûn bersiva millet bidin bela millet bihêle hevalê Fuad biştexil. Xwedê ez rabûm wê çaxê iştexilîm got heval no ez hêvî dikim kes kes muqataa gotinê heval neke heya heval gotinê xelas kin û û dor hûn çi dibêjin hûn serbest in yanî. Bes hinkî bêhna xwe fire bikin heya kî ji wir biaxivî yanî. Ev Xwedê şaxsiya wî qenc bû, taze bû. Xwedê xelk pê ve dihate girêdan û arê wellahî xelk pê ve dihate girêdan. Xwedê zanîbû biştexilî, Xwedê civînê wî xweş bû. Xwedê her tiştê wî wilo bû lê wellahî keça min got dihat me gelek qîmet jî dayê da û wilo rêka xwe ew jî wilo diberda me digot qey ya ê dînî ya. Me digot erê me ji xwe re digot me digot ê dînî ya. Erê wela. Di not û pênca de perwerdak hat hat li ceme çêbû perwer hevalê jin bûn. Hejmar zêdeyî 50 bû bala min nebatê çiqase bû. Zêdî di meha jî li ceme man wê çaxê ji xwe heval Elî Heyder Nemir me nas nedikir. Demê ku hat hevala ku hevalekî ji asta bilind tê vê dekê me ji wextê ku hat tedî hayê me jê çi bû goyê were. Ê wextê ku hat û heval heval Elî Heyder wê çaxê me nas kir zivistana 95. Ez texmîn dikim di Şibatê de bû ew dema ku ew hat di Şibatê de bû ez texmîn dikim Şibat bû Adar bû wilo bû. Di 95 de bû ez tesbît de vaya wextê ku hat Pir wilo eşqekî wî wilo çêbû wextê ku çav malbatê ket. Ji xwe ez mala me û mala di apê min jî em dema hewşê me jî teqrîben yek bû. Hat çav wan hevala ket ew qasa heval wilo şoq ma ew jî Ji xwe şevekê jî cem me ma. Me sohbetekî baş bi hev re kir. Girêkî me hebû em bi hev re çûn serê gir. Li gund rewşa gund merî pir kêfa wî nehat. Ji gotinekî wî hebû ku got dema ku ev malê wilo hene hêjayê em xwe bikin qurban. Ku hêjayî em em xwînê di ber malê bile pirsîn. Heval zazî daxilî axaftinekî wilo nerm şexsiyeteke wilo nerm. Bi hevalê wextê bi hevalê jin re ji xwe te dît di çanda Kurda de jin ne ne gelekî hatibû ketî û wextê ku hat û hew hevalê jin û di gundê dîtin em bi hev re wilo wek bê şoq man kiş bi hev re. Çawa bi hevalê jin wilo diaxive çilo qîmet dide hevalê jin. Çawa bi nermayî wilo ew uslûbê ku dide axaftin. Dema ku ca nêzîkî malbatê dibû wek belkî ka malbata xwe ji kengî nedîtî wextê ku malbatê dibîne malbat dît ew hezkirina malbata xwe di me dît yanî wê çaxê serbilindayî ji me jê re bû yekî wek Elî Heyder Qeytan damezrênerê PKK hevalê Rêber Apo ne tiştekî hindî bû ji me re. Ew bi xwe dibû dîrokek ji me re. Dîrokekî heta em sax bin serê me ji ber bilindî yanî. Karî wî karê me bi hev re li vê dê ça û me pê re kar dikir. Yanî hevalekî bi rastî ne wek me bû. Em wek însanî wek xwe bêjim, wek derdorê me yanî yê ku em nava de kar dikin, heta niha bare kar dikin ne wek me bû. Nizanim însanekî çawa bû, ez nizanim çi bêjim yanî. Ev însana berî razê bi nîv saetê ez û hevala Binevş û heval nêdî caran xebatkarê me ku behtirî xwe li Qamişlo şev em diman. Xebatkarê Qamişlo kom dikirin tanîn. Ez û hevala Binevş bername çêdikir. Berî razê nîv saetê digot ka werin heval sibî pê de em rabin. Saet heşt pê dê sibahî em çi bikin. Heta dîsa wextî wî razanê werê. Yanî salekî û tiştekî ez hinekî pê re mam. Yanî ji min re mereq bû ku saetek vala di wextê vî hevalî de hebe min nedît hevalo. Yanî bi rastî ez niha dibêjim ez hêrs dibim. Însanekî wilo disiplinlî nîzam, nîzamekî ku danî, ya nîzamekî danî tiştekî ecayîb bû. Valeyî saetek min cara digotiye min got Fuat rojekî îna kamê bigerin îna halem hemû girtîne, dikan girtîne, Qamişlo bajar hemû tatîl in em herin cihekî derekî. Got heval valeyî ji me re nabe em çemê valeyî çênabe vala. Em roja înê ji ber çemê xwe vala kirin. Em karek roja înê ti bernamej nînin, civîn nînin. Em herin malna ziyaret bikin. Malna ziyaret bikin, welatparêzna ziyaret bikin. Vê rengî nîne. Bernamej danî, bernamejî wî tijî bû. Hemû dagirtî bû. Xwedê tiştê tê bîra em Xwedê ser devê derencê rûniştiya û Xwedê ji me re ştexilî Xwedê Kurikî me niha wê li Almanya got navê wî çiya me got me nav lê kir got bila navê wî Elî bê. Xwedê me navê kir Elî. Erê Xwedê. Erê. Wilo sozek da got heger em em nehatin jî Ji xwe got em ê werin got em nehatin jî ji xwe karê wan pir hebû. Wêne ji me şandin piştî ku ew heval perwerda xwe xelas kirin. Çû li sera vê sûretê girtin cidahiya heval Elî Heyder tiştê ku digot pêk tanî. Wê çaxê sûretê li ser avê girtin ew û çend heval bi hev re bûn hevalên jin bûn. û ew wêne got ev wêne divê ku bigên bigê vê malbatê. Me soz badayî divê ku ev bigê wan ji xwe cudahî di vir dî tê xuyanî kirin. Rêveberî di vir dî tê xuyanî kirin. Sohbeta ku me bi hev re kir pir kêfxweş bû malbat wilo bi karê wetenî rabe ew ke mijara gotina me jî ew li ser welatparêziyê bû. Ew welatparêziyê te jî wek me hem karê Zîraetê dikir û di nav mesela wextê hevalê me jî wek bê em bi wan jî re diketin perwerda me bi wan jî karê cebheyî dikir. Em ne poşmanî ew karê me kir û wek bê me got em ev xet em bernadin yanî. Wallah wextê rastî ku mero dibînê heyecan ku mero digirê. Ez jî bi hevala sekirî pêşiya wî ne. Nema zanîbû wila em him kêfxweş bûn û him wila em sekinîn. Û ew jî gelekî dibû deqey bi me re eyşî. Wilo nêzîkî mero û nêzîkî xasten wek bi hevalê keç gelekî berê jî hevalê keç qala wî çiyê dikir digot pir alîkar e, pir gundî wî nerm in û bira jî me wilo dît. Yani ev wilo me dixwest wilo em siwala jê bikin û wilo xwe nêzîkî me dikir bes mesela ziman yani şevkê ceme ma jî û çû serê gir gir di gund de bû wilo derdorê gund jî. Yola me dixwastin pirsa jê bikin te nişte ew narûnin. Yola meselê ziman me pirs mirs jê nekirin. Bes wî ay gelekî nêzîkî me rû. Hevalê Fuad feylesûfên exlaqa civak û welatparêzî bûn. Feylesûfên demê xwe de, feylesûfên ku wela insana bielmînin çawa bi ax û welatê xwe ve girêdan. Ferqa va heva va feylesûfên me feylesûf in, min ez nav dikim feylesûf bûn. Vana feylesûf in, prîfasor bûn. Evana feylesûfên ku însan, alem di çawa bibin welatparêz, çawa ax û welatê xwe werin girêdan. Ferqa hevalê Fuad vî rengî bû. Ya vî hevalî wa hevala bi vî rengî bû. Hevalekî heta tu bêjî kûr û zane bû yanî însan qane dikir. Dikarîbû rojê wextê xwe hemûyî bidê yekî bes qane bike yanî. Bes qane bike û tanzîm bike. Yanî pirsgirêkek çêdibû jê nedigera. Heta û pirsgirêk hez nedikir jê nedigera. Wê sala spêra mayî çend pirsgirêk çêdibûn jê nedigera heta û pirsgirêk çareser bî. Vî rengî bû hevalê Fuad. Yanî demekî ku behsa kom yanî ev komînê ku niha me çêkirîn wê demê de gotinî wî tên bîra min. Digol gundê me li Dêrsimê li behsa gundê wî nema tê bîra min. Behsa gundê xwe dikir. Yanî tiştê ku wê demê digot niha ev komînê em çêdikin eynî ew ku wî vî rengî ne. Digol gundê me de meselen malek feqîr ba nanî wî neba karîbû mala dî werê mala dî nan bibê bixwê. Karîbû bi hev re bixwin, karîbû bi hev re kar bikin, bi hev re diçûne çolê, bi hev re xizmet dikirin. Yani nîzama komê, komîna, komînê ku me çêdikir komînalê ku niha em behs dikin rêxistina me, bi rastî ewî tiştê ku hevalê Fuad got gundê wa de berê tebiqandî bû li Dêrsimê ku berî yanî behsa jiyana gund dikir, bi saeta behs dikir mirov pê tesîr dibû. Gelekî guhertin me çêkir heval. Ana ana timî gelek cara di nîqaşê xwe de em dibêjin, em di civata de dibêjin. Em bi gundkî wilo deyî du ana hinek dibê tu gundî yî. Wek gundê me ana em hatine Qamişlo em cana em di nav xwe de dibêjin em dibê pêşketina Qamişlo ne wek a gundê me bû. Em çi dibêjin? Em dibê bi hatina hevala û bi hatina partiyê em gelekî pêşketin rastî me bêje. Ez bi xutiyana rehmetiya pê min qala kurdiyetê dikir. Me got ka apê min çi dibêje? Ê ew cesaret jî cana mirov tune bû ku em bê apê me bû di hundir de bû û dixwest em pirsa jê bikin. Heta ku ew ceger cem tune bû ku em pirsa jê bikin ka tu çi dibêjî? Ê piştî wêna a em ji heme hevala re pirsa kim fêm nekim em bê ka çi yî ka çawa yî cegerê me çê bû. Di civata din karibî şitê helo xwarin heqê jinî. Wextê rehmetî hew girim got meş mirin nav mala min got çilo herim ez jin. Ez ê her nav mala bigerim, ez ê bê wer va heval hatine civînê ji wan çêk. Gelekî zor bû ji min re. Ê piştî wêna ca em derdiketin û me nîqaş dikir bi qîzê gund re, bi dervê gund re. Heta ana jî em karim biştexilin, min serbest im. Ne ana ji xwe ana tiştê ku ana bi me re û xeynî me re çêdibe. Em nas dikin yanî digotin em bi hev re dikin em nas dikin nêzîkî vê rêxistinê bû ya na. Yanî ew cîdayî heye. Ji ne me got wek Elî Heyder wextê got şexsiyetekî wilo di asta serokatiyê de yanî wextê tê û derbasî malê dibe û bi rihekî wilo malbatî derbas dibe. Çav wan hevalê xwe dikeve bi hevalê xwe re hevalê bi civakê re civake bi zarokatiyê re zarokatî derbas dike. Wê çaxê me got cîdahî di wir derdikeve yanî ne her kes dikare vî karî bişxwe got ne ew bana û ne ev fikrê wan bana belkî em negiyana eyno îro ev tiştana tiştê got rojava hatî kirin giş wê tune bana yanî em vedigerîn dîsî keda wan ew demê notî û heştê dest pê kirin ev dibe keda wan ew hîskirin di wir ditê xuyanî kirin bi van van hevalê me çi qehremanî kirin. Elî Heyderê heger heval min heval şehîdê me teve. Hemû kîlo tenûrê dom şewta. Keça wallah tirs hebû ma em bê nebû lê wallah ma me dikir. Tirs hebû lê wallah ne pembûke me dişt ne nîskek me dişt ne çolek me dişt ne heval dihatin bi ra bi ra bi xwedê dihatin. Xwedê xwedê em distranin. Xwedê tu kes rokê bi ser me de nat. Yekî got ez siyasî me got min serê xwe dem gabû dînim. Min got deqena salfe nabêjê ez xebenata reverî bêjim ava ji min kêm. Min li serê xwe de bêrî baza. Erê wala. Ê wala jiyana wî qenc bû û ya me jî guhertiya be elhemdulillah çiqa rû bi rû em ser dikevin. Wala bêhtir em weke gotî xurt. Erê wala. Em gelkî va hevala tesîr bûn. Em gelkî heval Fuad tesîr bûn. Em gelkî pê êşiyan rastî yanî. Ê mixabin em çi bikin yanî. Xwedê zane û gidijîn û çû ser dilovaniya xwe. Ev tesîrek mezin li me kir û û em soz didin em ê em ê em ê dû em ê riya wa em ê dû riya wa dimeşin dû şopa wa dimeşin yanî heta dilopa xwîna dilopa xwîna me dawî jî. Wallah heval yekî wek wîna em dibê xisar gelekî mezin. Ji ji şoreşê ji ji alî jinê de hevalkî wek wêna yanî şoreş wek bê asasê şoreşê nivane. Her yek dere em dibê perçak ji laşê me çû. Gelekî em ji ser ku em gelekî pê êşiyan asas nivana ji me re. Perçak laşê me ro dere. Hat hatina bîra min ge ez ez pir pê êşiya û hêviyê me hat şikenandin ke ez carê di wî nanebînim. Bes ez soz didim ke em ê vê xetê bernedin û em ê dû de bin û roj bi roja ku çêbû em çûn ew cê ku lê malbat me dî wê wê ser ez ê dilkî kêfxweş bûm. Lê êşik xist dilê me ew însanê wilo em mirov pir mirov pir dêşîn yanî. Yanî ana di navbera şehadetê de dibêje filan heval şehîd ketiye dibi ku mero erê mero bêtêşê lê ne wek însanekî ku tu pêr mayî ne wek însanekî te pêr kar kiribe te pêr xwarin xwarinê xwariye. Lê dema ku tu însanekî wilo yanî li cem te radizê li cem te tu bi hev re dixwe tu bi hev re vedixwe Êşek mezin xist wek bê dilê me dişand. Em sed rehmet ji wan dixwazin. Şehîd namirin. Ji xwe em wek me sozê me dît careke din em sozê xwe dubare dikin li ser şopa wan em ê em ê dimeşin. Wala ez bêjim Xwedê hemû me efû bike bike cinetê de û heqê xwe em bistênin. Ser xwîna wa ye. Ne me tu çepala tiştek nekîne ser xwîna wa ye. Em gihane vî qet. Heval ez jî bavê şehîdekî me. Bawer ke kurê min şehîd ket ez negirîm. Ez niha tiştexilim giriyê me tê ser halê xwe ku tê bîra min ez digirîm. Yanî tesîrek mezin min kir. Dema em hevalê Fuat tê bîra me, rêxistin tê bîra me, welatparêzî tê bîra me. Ez dikarim vê bêjim. Hevalê Fuat remza welatparêziyê bû, remza zanebûnê bû di nava gelê Kurd de. Zanyarek bû. Û em soz didin hevalê Fuat ku em ê li dûr dozayî meşin heta em sax bin.